Kêliyên nû ji bernama Jiyana Dayikê em dibêjin dem baş, bi hêvî me demên we û her çaxên we bi kêfî xweşî were derbaskirin. Ji xwe niha bûne mêvanê dayika xwe, dayika me jî li ser kar û xebatê xwe bû. Em bi hev re jî daketine nava bexçeyên cihê kar ta ku bi hev re jî em jiyana wê bi giştî nas bikin. Dema te xweş bû ya. Ehlen û sehlen serçava. Çawa ye rewşa te çi ye? Spas sax be baş. Kam te nas bikin dest pê kê? Seîde Ehmed. Serçava ya dest pê kê. Sax be. Niha ji xwe em hatin destpêka wê tu di nava kar de bû. Em vê ji te nas bikin tu çi kar û xebatî dikî? Wek kar û xebat ez cihê xwe di lijna şiûn digirim di a nahiya Dirbasiyê de. Belê serçava. Karê te çawa derbas dibe? Baş e ne baş e? Kar gelekî baş derbas dibe. Yanî miletek tê vê dekê wek kar û xebatê tê xwestin. Saziyê me yê vê dekê gava ge nava rê dikin cem me. Eno di filan şaxirê me vala heye, valahî heye ê li vir nav ceme hene. Çi ê dixwaze tewzîfê de navê wî li ceme heye di sicilatê me de ne. Em destpêkê em ewlewiyê didin ê ê destpêkê ê secilandine. Em wek dorekê çêdikin di vê dekê de em nava em dadixin ji hevala ro em ji wan rê dikin. Belê ji xwe îcar piştre cihê xwe di nav kar digirin heger lazim bin û. Rast e. Musabeqe çêdibe jî di wê musabeqê jî em hazir dibin. Musabeqa a saziyê me de em tê de hazir dibin di wê dekê de îxtîbarek çêdibe ji van mozfa re hesebî teleba a saziyê hesebî ê pêwîstiyê wan ê îxtiyar dikin di wê dekê de yanî di wê de îxtîbarek çêdibe li wêr li gorî wê fehsê ew heval tên îxtiyar kirin li wê dekê jî wek kaxita şiûn jî em didin wan di vê de de. Belê ji xwe niha jî di nava kar de bû. Bi guman em serkeftin jî ji te dixwazin. Spas e sax be. Taybet jî ku te demekê xwe veqetand ji bo em jî jiyana te nas bikin rastî. Belê rast. Di nava jiyana te de jiyanekî çawa te derbas dikir? Rastî di nav jiyana min de ev di destpêka şoreşê de 14 salên min di nav kar û xebat de me. Yanî min gelek kar û xebat girt ê vê rêxistinê li gorî rêxistinê çi kar û xebat Ji min xwestine me pêk aniye. Kar min karê xwe kiriye û ne karê ê ma ê malê jî yanî karê malê jî û kar û xebatê ê rêxistinê jî çi hat xwestin min kiriye. Belê yanî te cihê xwe di gelek qada digirtiye di nava kar de. Di destpêkê de em ê destpêkê jî bêjin. Destpêkê di destpêka şoreşê min nav komînê de cihê xwe girt nav komînê de di di dûr de di meclîsa 120 de min cihê xwe girt a bajarê Dirbêsiyê de. Min ciyê xwe girt ji ber berê ez li gundekî bûm, gundê Wehşik. Em diçûn û dihatin yanî gelekî yanî destpêka şoreşê wek jin tevlî kar û xebat bû. Yanî tu te'b tê tune bû bi şev û ro tu derdiket û te karê xwe yê malê jî dikir û te zarok jî xwedî dikir û tu derdiket yanî ew feraxî bi te re mabû. Wek tu bê çi yanî derketina jinê ji malê karê Karê ê ji derve û karê hundir û malbat û zarok me giştik me bi rê dikirin. Ez hatim di belediya Sêgir jî dawiyê ciyê xwe girt. Ew jî 10 sala di belediya Sêgir de ez mam. Emrek tê dikir. Di di nefsa belediyê de yanî ew eqsamê belediyê de min di teva de ciyê xwe girte. Min di erşîvê de ciyê xwe digirt, min di dîwanê digirt, min di tewmînê digirt, min di dabîtê digirt, di mekteba jinê de min ciyê xwe girt. Dawiyê ez bûm hevserok. Ez bûm hevseroka belediyê ez wir jî 5 sal ez mam wek hevserok. Di wê dekê di min got bes e. Hevala got bimîn min got bes e. Bi rastî ez teebîm. Di dawî de ez salekê ji malê rûniştim. Wek rehet min xwe rehet kir. Ê dawiyê çûm muqateyê jî muqatea Hesekê jî di mekteba jin min ciyê xwe girt. Û dawiyê jî neqla min hat vê dekê di bajarê Dirbêsiyê de. Ez hatim vir jî min sê çar komîta jî ciyê xwe girt. Destpêkê li a iqtîsad min ciyê xwe girt. Min ciyê xwe girt ew jî kar û xebatê ê gel bû, xedemî bû. Yan tu bi kêfxweşiyekê tê dihese gava tu kar û xebatê ê gelê xwe dike. Pêwîstiyê ê gelê xwe dike. Yanî hek ji mazotê be, hek ji nan be, hek ji ew komîn yanî berê xwe didin me. Didim me. Çi jinê ê di vir jî hebû berê xwe didan me, me digot heval bê wek pêwîstiyê me ev in, me pêwîstiyê wan me pêk danî. Di dorê ez çûm lijna siha jî, ew lijna siha jî ew jî yanî ev meşfe ne, ev diktor in, şopandin e, şopandina a sûkê yê di vê de jî me cihê xwe tê digirt. Di ana jî wek di lijna şiûn de ez cihê xwe digirim û Yanî kar xweş derbas dibe. Belê. Maşallah te gelek merheleyên kar derbas kiriye. Taybet jî di nav rêxistinê de. Yanî te di belediyê de gelek beşa cihê xwe girt, destpêkê jî wekî komîn û heta niha jî zaten wekî komîn û di nava kar û xebat jî tu cihê xwe digire. Li kêlek wê jî te ti kar û ev kirî yan na? Li kêlekê wê jî ana ez karê partiyê jî dikim. Kar û xebatê partiyê lijna lijna tenzîmî ana di îro di bajarê Dirbêsiyê de ez û her çar belda jî ew jî em rê dibin. Û kar û xebatê ê rêxistinê wek te got çi hat tê xwestin em dikin em xwe nadin alî. Yanî îro firsetek îro ji jinêr hatî em xwe nedin alî. Çi kar û xebat hat xwestin em nebê na. Em xwe yanî tu ne qisûriyê têx malê de û tu ne têx karê rêxistinê de. Dibê di vê dekê de wek bernamecekî tu ji xwe re dîne. Bernamec gava tu bernamecekî dê ji xwe re dîne ez bawer im yanî kêmanî ne dikeve ji alî malbatê jî ne ji alî alî karê rêxistinê jî kar baş derbas dibe. Belê. Niha heyata te yê malê çawa derbas dibe? Heyata malê ez destpêkê ez li gund bûm. Ji bo mesela çûn û hatinê min astengî gelekî dikişand. Yanî ez dihatim serê tune bûn. Zivistan bû, dibû havîn. Ez hatim vê dekê bajar min xanî ji xwe re kirê kiriye û ez û zarokê xwe tê de ne. Ana jî wek di vir jî bernamcê me heye. Yanî min xwe ji gund jî qut nekiriye. Ez derim gund jî ez li wê dekê di wexta etlê de dibê Di înya de, di pêşema de yanî karê malê jî ê wir jî heyî û ê vir jî heyî. Li wê de jî mirîşk hene, ev heywan hene, tu wan jî xwedî dike. Ez wan jî xwedî dikim û li vê de jî yanî anak bernamcê me yî vê dekê jî em sibê zû em derdikevin ez û zarokê xwe. Em tev derdikevin kar û xebat, em derî digirin, em vedigerin, em dîsa vedigerin malê, em dîsa bi hev re vedigerin, em karê xwe yanî herek û nabê ev ne karê min e ne ê te yî. Wek dayik û keçik û law herek û karê xwe nas kirî. Yanî bê malbatek wilo îtîmada xwe avêtî ser xwe. Ne eno ez ê li bende ca xwe bim heca ma ji min xwarinê çêke ev tu cem e tune yî. Kî kê ê zû here Hek bavê wan be, hek ez bim, hek zarok be, hek la ê mêr bin. Kî dere ew ji xwe çê dike. Kî dere wê tev hazir bin. Wê tev bixwin dîsa jî herêkê rabe. Yanî xweş derbas dibe. Belê. Niha te destpêkê anî ziman jî hûn li gund diman. Tu ji kîjan gundî tu? Ez bi xwe ji gundê Wehşik im. Tu li Wehşik bi xwe jî dima? Ez li Wehşik dimam. E, li Wehşik dimam. Ji Wehşik ewlî diçûm. Ev muqatayê ew diçe serê me dibir û tanî em tu astengî nedikişand. Bes di dor yanî li vê de serê me tune ne ê bajar ê Dirbêsiyê. Ez çûm û hatim li vê de kêm astengî kişand. Ez mecbûr bûm ji bo çûn û hatinê ne ji bo tiştekî. Yanî tu bêj nebêje cewê ê gunda xweştir e. Xweştir e yanî tu dibînî cewê hat e dajîj tune yê. Şînkayî heye. Herkes li derdora te yî, malbat, biçûk, mezin. Rast ez vêya bi te re me, tu dibînî yanî tu gava dibînî yek deriyek vekirî, tu dibînî ew ma ew ê dora te, ew cîran ew ê giş wer sohbetê bi te re bikin, ew ê rûnên yanî çayê, qehweyê, sohbetê, ştexaliyê yek yekê dikişîne, xweş e. Bes li vê dekê yanî bi rastî tu ez ji te re bêjim çi li bajar ev tişt tune yî. Bajar yanî. Rast belkî gava em tên nav kar û xebatê em îctîmaîyet heyî tu derdikevê bes gava tu derê vediger malbatê ew çûn û hatin tune yî herêk di mala xwe de yî ev tişt tune yî kêm e. Yanî niha ez te fêm dikim tu ji heta gunda hez dikî bêtirî. Heyeta gunda xweştir bû wek ji te re dibêjim heyetek wek hevî bû heyatek yanî tu here kuê tu bê kuê ew tiştê te li ser te ne mehsûb in civakî yî civakî. Yadê niha li gunda bi xwe jî tu bikî neke te anî ziman jî tu heywanan jî xwedî dike dibe ku bexçeyê te jî hebin. Em dixwazin van tiştan jî ji te nas bikin. Bi te got te qala bexçe jî kir rast bexçeyê min jî heye. Bexçe jî hebû gava ez li wê dekê bûm. Bexçe hebû yanî şînkayê me ji xwe re di hewşê diçand ev reşadê bexdûnise ev pîvaz me diçand me radibû me ji hewşa xwe me radikir. Bi jî ana tê berê xwe bide dikana. Darê me yî tirî hebûn, darê me yanî ew saet di saetê te ew darana ji xwe re av dida di nav wan darana wek vî şînkayê îro em di nav de ne yanî gelekî xweş bû. Bes tu bêj nebêj ana yanî karebe jî kêm bûye yanî ew şînkayê gunda jî çûye. Ne wek berê ye. Zehmetî tê de heye. Zehmetî ana çêbûye berê tune bû ana zehmetî gelekî tê çêbûye. Belê. Yadê niha tiştên kevnar tiştên berê dibe ku tu negîha bi ser ekîd. Dibe ku te nedîtibe lê tu malbata te, dayika te, ger xaltîkek te bi xwesiya te karê berê ev tişt we dikir hûn bi hev re dibûn alîkar. Tê bîra min cam destarê hebû. Destarê cam hebû, bê xwê bû, bê ev tiştanê nîsk bû. Tanî ji mir digot wer alî min. Ez min alî wê dikir. Ew destar te digerand. Gelekî xweş bû yanî wensayê hebû. Em ez giyam ser vî tiştî. Jê pê vala ez negiyam ser tiştekî. Niha di nava jiyana te de meselen te çawa ya bo nas kir? Tu li gundê Wehşik bû, ez bawer im tu li wî gundî jî zewicî ne wilo? Na, ez bil esl ji Hesekê me. Tu bil esl ne ji vir e? Na wele. Belê, lê tu li vir mizewecî ne wilo? Ez li vê de li vê dekê mizewecim. Belê rast. Te jiyana xwe çawa derbas kir? Mesela li Hesekê û li vir maşallah yanî tu gelek ciya geriyayî. Rastî ez li Hesekê mam. Emrê min 19 bû. Ez hatim yanî gava ez te bêjim min ezabek dî. Tu bêj nebêjî ji jiyana a tu tê di xwedî bûyî, tu a tê di mezin bûyî. Bajar e, ne wek gunda ye, tu çû gunda tê nan lê xê û tê hevîr bikê û tê çi xwest dibê tu bîne. Ja bi rastî min gelekî astengî kişandin. Ez çûm bidî giştik nan lê dixin wê çaxê nan jî tune bû nanê firnê. Min çi min carekê hevîr kir min çar cara hevîrê xwe avêtî. Heya cara pênca hevîrê min zebitî bû bû nan. A xweş e ez çûm ber tenûrê, ez çûm ber tenûrê jî ya Rebî ez ê ça destê xwe nav agir xim, ez ê ça destê xwe derxim. Beşkîrek min destê xwe digerand, hevîrek dido diketê, min ji hevîrekî didam sê çar nan derdixistin. Min wa bi dilşikestî raziş wan her sê nanê xwe dibir ber taştê. Bavê wan got min got wele ez nizanim. Carek du car sê car bavê wan miribû alîkar. Ew mir dihat ber tenûrê disekinî yanî alîkariya a hevîr jî mir kir. Ji mir got wiloyî wiloyî ez ewidîm. Û a nan û lê xistinê jî û a sorkirina tenûrê jî ê min got qey hema ça destê xwe navî agirî xim. Ê dima heya ca ew tenûr da tê wa dihediê nuh tu zan tê yanî hin ca tu zan tê nanekî xweş derxe. Na ê ewilî destê xwe nav agir destê xwe min giş kir taq ma ew dûsan çi meseleyê. Ez ewilî min baş bû. Ê bi xwedê heyat giya min ji arvana ma. Giş zehmetî bi zehmetî ne wilo? Zehmetî rast berê zanê çilo bû. Destpêka ez çûm gund yanî her carê deh çewal me didan kêlekekê goveya nifqeyê fî hal yanî nan nemîne firne nemîne peya tim îhtiyatê xwe em ê binînin yê ana ez bawer im ev îhtiyat jî nemayî nemayî ev îhtiyat ana. Niha herî zêde jî ji xwe firin çêbûnin nanê alî heye kes nema hiltêne jî belê kes nema hiltêne jî tu bêj nebê jî yanî yê ana va firne jî li vê de çêbûne ew tenûr jî çû kesek nema nanê tenûrê jî lê dixe. Tê swêz û tê her rakinanî xwe tê ji firna bîne. Heya ê gunda jî tê ji vê dekê nan dibin. Tê ji vê de nan dibin û derin. Belê, bi welat bikin ek nanê tenûrê xweştir e. Tama wê heye. Ji ber bi te'bek, bi destek, bi em bêjin tenûr û ev tu bikin ekê ne wek nanê adî ye. Ê rast ez bi te re me ew jî ezabekî heye. Te wek hevdû dike, te ahwilo dike hat derdikevt û wan çend nan alê dixe. Bes ê zanibe pêr natewile. Belê. Na na bilo bi zanebûn rast e. Caran min hinek didît ew nan lê dixist û dimeşiyan êm hîna tenûrê sor dikim. Êdî wê çaxê gişt tenûr her malek tenûrek bû. Belê rast. Ji ana ew tenûra han jî çûye. Ew tenûr jî tune ye. Belê. Yanî niha te gelek kar û xebat kir, ji xwe tu ji cihekê hat cihekî din jî te zarokê xwe jî mezin kir. Te çawa tensîq dikir? Ji xwe te jî got tu bernamcê xwe deynî wek dayîk tu nikar ne kar malê û ne karê ji derve jî bi hev re tensîq bikir. Gava derdiketim kar û xebat. Gava destpêka derketî karekî min heba ferada nê êvarî nê êvarî nê xwarina xwe çêkira xwarina xwe çêkira nê karê xwe bikiraya çi çek ba tiştek ba ya şiştina zaroka ba min giştik êvarî dikir. Me giştik karê xwe êvarî dikir û derdiketim ez ê dîsa bihatama yanî hebekî paqijî malek tu were tu bêj nebêjî jî Wexta mere jin û mêr mere bi hevdû ne alîkar bin jî mişkile ji ter derkevin jî tu nikar tu bernamca dîne. Belê rast e. Xwedê we ji hev ir bihêle. Înşallah tim û daîm jî ew hezkirin nav we de ew alîkarî jî hebe. Ya dê tiştekî din heta te dihatibe derbaskirin te jî kir ji ber vê ji kêfxweşiyek, zehmetiyek û her wekî din. Zehmetî ez gava ez ji bajar ez hatim vir. Weşexên gelek zehmetî dî. Lê te da derbas kirin. Me derbas kir. Belê. Derbas kir. Te kêf û xweşî jî derbas kir. Me kêf û xweşî derbas kir û derbas bû elhemdulillah. Belê. Ji xwe bêjin me tim û daîm kêf û xweşî di nava we û malbatê de tim jî hebe. Spasiya te dikir ya dê me jiyana te nas kir, keda te jî sax bi di nava kar de. Tim û daîm jî serkeftî. Serkeftin ji bo te. Spasiya we dikim. Saet xweş. Dayikên hêja delal kesên van keliyan de li me temaşe dike, me jina dayika xwe jî nas kir, keda wê jî sax be, keda we jî sax be heta niha we me temaşe kir. Bi hêvî me ew demekî xweş û geş qedandibin. Spasiya we dikim heta niha ji bona we jî dibêjim bi xatirê we.